Gaval me hat eyd û erefa. Bi boneya cejnê û hatina werzê havînê, hunermendên Rojavayê Kurdistanê berê xwe dane Hewlêra paytext ku bûye qubleta hunermendên Kurd bo lidarxistina konsêrt û şahiyan. Hunermend Loransê Amûdî ku yekemîn car e serdana Herêma Kurdistanê dike, di konsêrteke hunerî de li Hewlêrê bi hezkerên xwe re kom dibe û nûtirîn stranên xwe pêşkêş dike. Lorensê hunermend dibêje, Herêma Kurdistanê xewna hemû Kurdan bi dîtina welatekî azad pêk aniye. Û ev cara yekem ku konsêra min li Kurdistanê çêdibe, bi taybet li Kurdistana azad. Û bi rastî ez yanî min dixwest min dixwest ku tişkî wisa çêbibe ku ez karîbim bigêm wan hezkiriyê xwe yê Kurdistanê jî bi rastî. Ji ber ku min tûrekî baş li Ewropa û li hawirdorê çêkiriye lê gelek heb ji min re taybet ez bi taybet ez gelekî aktîv im ser sosyal medya gelek heb ji min re dinivîsînin mamoste tu nayê Rojava, mamoste tu nayê Kurdistanê. Min li gor daxwaziya camawerê xwe ez hatime Kurdistanê ku ez bi wan re bi şeklekî live, bi şeklekî aktîv, mubaşer ez wan bibînim. Hunermendê navdar yê Rojavayê Kurdistanê Azad Feqa sedema herhata hunermendan bo Hewlêra paytext zelal dike û dibêje, Ji ber aramiyê û xweşiya Herêma Kurdistanê û ji ber ku Kurdistan hejmareke mezin ji penaberên Rojavayê Kurdistanê hembêz dike, hunermendên Rojava her sal berê xwe didin Hewlêrê û konsêrtan li vê derê li dar dixin. Azad Feqa ku salane serdana Herêma Kurdistanê dike û hejmareke konsêrt û şahiyan bi rê ve dibe dibêje, Li Kurdistanê hestê xerîbiyê li cem Kurdan peyda nabe. Şahiyan û bo konsêrta ez hatim Kurdistanê û ez gelek xweşhal im, gelek keyfxweş im bi hatina xwe ya Kurdistanê. Rastî Kurdistan niha bûye nimûnek û sembolek ji me re yê me yê Rojava û cihê bêhnvedanê ji xelkê me re û ji kesê me yê Ewropa re û yê ku dixwaze were vegere welat û yê ku kesî li welat jî nebe dimîne vê dê eynî weke welatê me ye û cihê serfirazî ye û şehnazî ye. Bi hatina werzê havînê ji her sal bi dehên hunermendên Rojavayê Kurdistanê ji Ewropayê serdana Herêma Kurdistanê dikin û bi taybetî di çend salên dawiyê de û sedem li gor ku hunermend dibêjin hesaniya ku ji wan re tê pêşkêşkirin. Lava Esad, Kurdistan 24, Hewlêr. Destê min hat dil û can ji ber kir xelat. Destê.